Çima erê ji bo lîsteya PDK'ê ya hejmara 190 û Mesrûr Barzanî? Di 20 Cotmehê de hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê tên lidarxistin. Her kesekê ku diçe ser sindoqê divê bizane ku Kurdistan ne welatekî Skandinavyayê ye. Ji ber ku Kurdistan li nav tangasiya Rojhilata Navîn de hewl dide li ser piyan bimîne û di nav erdnîgariyekê de ye ku ji aliyê dagirkeran ve hatiye dorpêçkirin û şer berdewam e. Ji ber vê yekê di hilbijartinan de ne ji bo gotinên xweşik, sozên romantîk û kesayetînên nepixandî, lê belê divê deng ji bo hêzeke bi tecrûbe, bi hêz û îspatkirê bê dayîn ku bi rastî dikare Kurdan ji agirê Rojhilata Navîn rizgar bike. Çi hûn alîgiriyê PDK'ê bin an jî na, hûn ê bibînin ku aliyê ku di navbera didanên Bexda û Tehranê de nayê perçiqandin, wek dîplomatekî li ser maseyê rûdine û danûstandinê dike û teslîm nabe, ew lîsteya PDK'ê ye ku Mesrûr Barzanî serkêşiya wê dike. Erê ji bo lîsteya hejmara 190, ji ber ku ev lîsteya Tevgera Barzanî ye. Ev lîste helwesta Kurdistanî û daxwaza azadiyê ye ku ji Ehmedê Xanî heta Şêx Ubeydulahê Nehrî û ji wan derbazî Barzaniyan bûye. Ji ber ku ev lîste helwest û tecrûbeya tevgereke siyasî ye ku li dijî peymana Lozanê ya ku Kurd parçe kirine rabûye û ew peyman red kiriye. Dengdana ji bo vê lîsteyê dengdana ji bo Kurdistanîbûnê ye. PDK di vê hilbijartinê de ne tenê bi partiyên siyasî re hevrikê dike, ew bi hêzên dagirker ên ku piştgiriya wan partiyan dikin û bi peymankaran re ku di eniya dijî Kurd de ne hevrikiyê dike. Ew bi rejima Şîe ya Bexdayê ya ku dixwaze statuya Kurdistanê teng bike û heta wê ji holê rake û şîna Kurdistanbûnê, Îraqbûnê bisepîne hevrikiyê dike. Ew bi bêedaletiyê Dadgeha Federal a Iraqê re ya ku sîstema hilbijartinê guharan ji bo hêza PDK'ê bişkêne re hevrikiyê dike. Ew bi hewldanên dewleta Îranê re ku Bafil Talabanî dixemilînin û li ser Kurdan disepînin re hevrikiyê dike. Ew bi medyaya PKK'ê ya li Stenbolê re ku dixwaze li gorî ajendaya dewleta kûr a Tirkiyeyê Kurdan bike dijminê Barzaniyan re hevrikiyê dike. Ew bi partiyên bi navê Îslamî ku bi piştgiriya Îran û Tirkiyeyê olê îstismar dikin da ku nasnameya netewî ya Kurdan lawaz bikin re hevrikiyê dike. Ew bi Şahsiwar û Bafil re ku ji aliyê lobiyên dij Kurd yên herêmî û yên rojavayî ve tên biriqandin re hevrikiyê dike. Lê binêrin, li pişt hemûyan hêzek heye ku ji Kurdistanê hez nake. Sedemên ku Sadam 8000 Barzanî bi saxî bin erd kirin çi bûn? Îro jî sedemên dijberiya dagirkeran an li hemberî Barzaniyan heman sedem in. Ji ber ku di 150 salên dawiyê de bê navber di tekoşîna serxwebûna Kurdistanê de rol leyîstine û niha jî di Kurdistanê de alaya serxwebûnxwaz û azadîxwaz Barzanî hildigirin û hêza wan heye ku vê alayê hêj bilind bikin. Eger partiyên din îro behsa Kurdistanê dikin sedema wê hebûna PDK'ê ye. Eger PDK tune be ew ê bêyî ku bibêjin Kurdistan xwe teslîmî Bexdayê bikin. Ji ber vê yekê her kesekî ku li dijî Iraqbûna Kurdistanê ye û azadîxwaz e çi layengirê PDK'ê be çi nebe divê dengê xwe bide lîstaya 190. Çi hûn dilsozên PDK'ê bin an jî nebin. Eger hûn dixwazin zarokên we di Kurdistaneke modern, aram û ewletir de bijîn, divê hûn piştgiriya lîsteya 190 an ku Mesrûr Barzanî bikin. Mesrûr Barzanî nûnerê modern ê Tevgera Barzanî ye ku dîroka wê ji 103 derbas dibe. Hikûmeta Mesrûr Barzanî di mercên dijwar de hat ser kar. Lê bi jîriya xwe ya dîplomatîk piştî dagirkirina Kerkûkê axa mirî ya li ser Kurdistanê rakir û Kurd ber bi pêşerojeke ronak vebir. Di dema serokwezîriya wî de Bexdayê wek rêbazeke şerê taybet mûçe birîn û xwest bi tevgereke hundirîn hikûmetê teslîm bigire lê bi ser nekevt. Partiyên kirêgirtî wek PKK neh pêşmerge şehîd kirin, bazarên Hewlêr û Duhokê şewitandin lê dîsa bi ser neketin. YNK gelek caran wekî şantaj xwe ji hikûmetê vekêşiya û hewl da karên hikûmetê asteng bike lê dîsa jî bi ser neket. Îranê gelek caran bi mûşekan li Hewlêr xist lê dîsa jî nikarîbûn Mesrûr Barzanî bînin ser xeta xwe. Mesrûr Barzanî dorpêçkirina li ser partiya xwe, hikûmeta xwe û xwe dît û tevî hemû provokasyonan bi nêzîkatiyeke hişmend nîşan da ku ew dewletmedarekî cidî ye ku nakeve davika dijminan. Bi pêngavên dîplomatîk hikûmeta Hewlêrê vejand. Wî dest bi avakirina sîstemeke li ser bingeha çandinî û hilberîna berhemên xwecihî kir û li Kurdistanê şoreşa aboriya millî kir. Sîstemeke bihêz a bingehîn û pergala veguhastinê rê û bana ava kir. Ji kîjan alî ve dixwazin binêrin di pêşeroja dijwar de kesê ku dikare berpirsiyariya vê hikûmetê hilde Mesrûr Barzanî ye û tê gotin ku dema mirov di rûbarê derbas dibe ne hewce ye hez biguhore. Di vê rewşê êrîş û şer de jî hikûmet nayê guhartin. Ji ber vê yekê her kesekî ku li welatê xwe û pêşeroja xwe difikire çi endamê PDK'ê be çi nebe divê dengê xwe bide lîsteya PDK'ê ya hejmara 190 ku Mesrûr Barzanî pêşengiya wê dike. Lîsta avedaniyê, lîsta xweragiriyê, lîsta xweneçemandinê û lîsta pêşerojeke azad bo xak û niştiman.